hêja, wek hûn dizanin her roja pêncşemê em roniyê davêjin li ser berhemek nû ji berhemên hunermendên xwe. Îro jî em ê behsa strana nû bikin ya hunermendê Kurd yê ji Qamişlo Ednan Seîd stranek derxistiyê mix ji du perça bi navê Ber Avê û Lê Nazo. Ta ku em bêhtir agahî nas bikin di derbarê vê stranê wê hunermend Ednan Seîd bi riya telîfonê tevlî bernameya me bibe, em lê hingî guhdar bikin û em vedigerin. Min te dîbû li ber wavê lê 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 de were. Destan girtî xwe navê lê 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 de were. Belê niha jî hunermendê Kurd yê mezin Ednan Seîd bi min re biriya telîfonê sibaha te xweş be mamoste Ednan. Roj baş, roj baş. Roj baş ji bo te hunermendê hêja Ednan Seîd sibaha te xweş û geş be. Gelek spas sersaxê qurban. Gelek spas ji bo te. Destpêkê em bêjin mamoste Ednan pîroz bi berhema te yê nû ber avê û lê nazo. Mîksek ku li xweş e. Gelek memnûn her sax be. Gelek spas ji bo te. Destpêkê em nas bikin mamoste ev stran çawa amade kirin jêr hatî gotin gotin hatî kirin gotinên stranê kê nivîsandî awaza wê kê çêkiriye her wiha jî mijarên tomarkirinê mîks û mastering belavkirina wê çawa hatiye amadekirin. Bela qurban. Destpêkê sibê de baş, roj baş bo hemî şopînerên Radyo Bûyer, hemî karmendê wê, destxweşî bo xwîşka xwîşka Şevîn. Gelek spas. Ev strana min ya ku hazir bûye bi navê Min te dîbû li ber avê û lê nazo ya ji di strana hazir bûye. Belê. Ev strana hinekê tomarkirin li stûdyo birayê me Sedat Qedrî. Belê. Keyboard jî her wiha Sedat Qedrî ew dî Belê. Hazir kiriye wekî dî Dijwar Seîd. Mix û mastering Sebah Yehya, Fêsel Hesen eva alîkarî mirgiyê gelek rastî zehmetî pêr dîtine. Destê we sax bê. Her wiha êgo di beşê dîlanê de jî kar kirine bi me re. Koma Aryan. Koma Aryan eva jî kê kar kiriye destxweşiyê li wan dikirin. Destê we sax bê. Belê mamoste Ednan ji xwe em behsa klîpê bikin bawerim we li başûrê Kurdistanê dîmenê kişandine. Belê. Li kîjan deverî ew dever we ew dîlan we li dar xistine dîmen ji wir hatî kişandin? Xwedê xwişka Delal ew diyar e mane min li Zaxo ew klîp çêkiriye. Belê. Bira Delal. Belê belê. Gelekî baş e mamoste Ednan ji xwe ji mêj ve tu distrê ji sala 1988an bawerim berhema te yekemîn derket alboma te wî heyamî. Ta niha jî dana hunerî tu dide çiqasî giring e di destpêkê de em bibêjin ku hunermend bi demê re be û berdewam be berheman derxîne li gorî demê û li gorî rewşê. Belê ekîd e gerek e hunermend wekî hunermendekî kurd miro ji hunera xwe paş nekevê. Ber ku eger kesek were li miletekî binerê li welatekî binerê destpêkê li hunera wan binerê. Belê. Ber vê yekê jî em dixwazin em hunera xwe wekî Hunermendekî Kurd ez bigihînim hemî dinyayê da xelk bizanibin hunera Kurdî çawa ye. Belê. Gelekî baş e mamoste ji xwe baş berhemên te henin. Berê kasêt bûn, elbon bûn, elbon elbom bûn. Niha nêzî çend in eger tu karibi bibêje jimar yan nayên jimartin wek albûm tê karibi bersivê bide. Wekî klîp jî em nas bikin jimara wan çend in. Xwedê wekû albûm ez dibêjim belkî nêzîka zêdeyî 20 albûma min çêkiriye. Belê belê. Lê yanî bi debit ez nizanim bi çend min no gotî lêkolî nekiriye ez nizanim çend in. Belê gelekî baş e. Klîpê min jî ez dibêjim belkî pêşeş klîp baş min çêkirine. Nêzî 5-6 in. Mamoste Ednan bawerim bi vê heyama dawî Tu berhemên xwe yên berê ew kasetên berê, albûmên berê li ser YouTubeê tu dadixîni, tu arşîv dikî gelo çiqasî girîng e ev yek ji bo parastina stranê ji windabûnê her wiha jî ji bo mafê hunermend? Belê ev klîpên min, stranên min, arşîvê min, min hemî di YouTubeê xwe de ez tînim xwarê. Wek jî Mafê min ê ku tê parastin vê derê daye ew kompaniya Belê, Vîn TV belê. Mhm. ew diparêzê. Belê. Gelekî baş e. Gelek stranên te mamoste Adnan li ser zimanan hatî gotin û bi demê re jî ji wan nîva şevê de ji destê min ku tu here evîn behr e. Gelek stranên xweş henin. Gelo strana bêhtir Di şahiyan de yan ji di ahingan de ji te tê xwestin ku tu bibêjî kîjan stran gelo? Xwedê bêtir hat xwestin ji me strana me sozik nema gelek ew belav bû xelkê hijê kir. Heşte dikim zanim tu ne ji min re ye. Belê. Şevê rake ser dê ma ev stran bêtir gelek xelkê hatin xwestin. Belê. Mamoste Ednan ez ê pirsekê bikim. Niha berê kasêt dadiketin. Ji çend stranan pêk dihatin, deh bin, 12 bin, heşt bin. Lê hemû ew stranên wê kasêtê di nav xelkê de belav dibûn. Yanî xelk di stran û baş nas dikirin hemû stranên wê kasêtê. Lê niha tevî jî ku carna jê stran tekane derdikeve, Lê demeke û ew stran tê ji bîr kirin yan jî gelekî lê nema tê guhdarkirin. Li gorî nerîna te ev yek vedigere çi? Vedigere wî heyamê ku xelk bêhtir li muzîkê guhdar dikirin, bêhtir mijûl bûn pê yan jî vedigere ku niha belkî rewşa teknîkî bi awayekî em bêjin selbî bandorê li vê meselê kiriye, li jiyana stranê bi xwe kiriye. Tu çawa dibînî? Xwedê xwişka Şevîn ez ji te re bêjim yanî destpêkê berî anakê wek me gotî yanî stran pêka me digot me albomek hazir dikir ez bêjim me tevekî wek te gotî 10 12 stran bûn. Belê. Bêtir xelkê hejê dikir lê godar dikir ew stran te karîbû dubare bikê Tişê têr nedibû yanî. Ema vêga em te werê YouTubeê, te werê Facebookê, te werê TikTokê yanî tu nema zanî te çi gotar bikî. Stran ber yanî xeyarat gelek zehf. Ha ha. Belê. Tu dibînî ku ev xeyaratên pir bijarteyên pir di mesela awayê guhdarkirinê bandora xwe li guhdarkirinê bi xwe kiriye ji hêla xelkê. Belê ez tênegihiştim şewa. Belê, dêmek tu dibêjî mamoste ku ev mesela ku gelek alav henin, gelek wesaît henin bi riya wê xelk li stranan guhdar bikin, ev yek bandor kirî gi stran dema wê jî mafê xwe nestîni gelo û zû ji bê jibîrkirin. Yanî berê tenê misecele bû, berê tenê ew misecele bû, me ew bekere datanî û xelk guhdar dikirin, dubare dikirin. Rast e. Dîsa ez dibêjim meger stranek mero werê hilbijêrî stranek gotinin xweş, awazek xweş bê bi rengekî baş mero guh bidê muzîka wê jî ew stran wê bi ser kevê. Wê bi ser keve. Gotinek xweş û awazek xweş. Mamoste carekê te gotinek got te got gerek yê hunermend di destpêkê de bi strana xwe hest bikî. Pê bişuirî ta ku strana wî bi ser bikeve. Belê, mebesta te jê çi ye mamoste? Çawa xwişka Şevîn? Belê, carekê te got ku strana hunermend gerek bi strana xwe bişuir baş ta ku strana wî bi ser keve. Ekîd ew stran divê mero stranê yanî berî niha min gotî stran divê ê hunermend berî bêje divê ji wê stranê ji wê awazê hes bike ta karibê bi hestekî xweş bêje li ê muqabilê xwe pê tesîr bike yanî bandora xwe li wî kesê ku guhdariya te bike. Belê belê. Lama ku straneke te bêne te bêje ma û gotî Tekmîle di ede tu wê stranê bêjê ma tu derbas bikî çawa Hema ez stranekê derxînim û bera ez hebim. Ew kesê dibêje te jî godarîya te jî bikê ez bêjim ew Belê belê. Te bandor lê nabe. Belê belê. Lê bawerim niha gelekî zehmet bûye ge yê hunermendê nû derdikevin li ser holê kesayetiyek hunerî taybet bi xwe çêkin. Niha dem gelekî zehmet bûyî ji bo ku yê hunermend karibe kesayetiyek taybet bi xwe çêke, navek bi xwe çêke. Niha helbet hunermend Ednan Seîd navek xwe çêkiriye, gelek nifş li stranên te guhdar kirine. Çiqasî zehmet e niha ev mesele? Xwedê xwişka delal zanê berê destpêka ku me jî stran got, me jî ekê bandora hunermend ji me mestir li me bû, me jî Staylê wa digot, me jî rengê wa digot. Lê hin bi hin, hin bi hin me jî rêke xwe jî çêkir di rêya hunerê de. Ber ku kesek guhdar bikî zanibê ev dengê filan e, ev Ednan Seîd e, ev filan e, ev filan e. Divê deng bê xuyakirin. Belê, belê. Staylekî te hebe yanî cuda bê. Belê, gerek yê hunermend hewl bide karekî cuda bike, hewl bide kesayetiyek taybet bi xwe çêke, baş li ser stranê birame û bixebite berî ku derxîne, ne tenê wek te got tekmîlet edet bî. Yanî ev yek jî kesayetiyek hunerî taybet pê çê nake. Niha em dibînin gelek nav henin lê wek hev in. Yanî Ti cudabûn di şêweya wan ê hunerî tune yî. Belê ji bîranînên te yên hunerî mamoste Ednan Seîd yên xweş wilo ji bîra te nar ji heyamên berê salên 80 û notî çi tê bîra te bêtir? Xwedê çi tê bîra min wê demê tiştê herî xweş dawetên me em çûne wa daweta wa şahiya Em çûne gundna em diman yanî meselen sê şeva me carna dawetin dikirin. Em û xwediyê wê dawetê yanî em dibûne weke xwişk û birayê hevdû yanî têkiliyên me baş bi hev re çêdibû. Lê ema wekî îro dawet bûye du saet sê saet tu nagihê tu kesekî nas bikî. Belê, belê, belê. Xalek xweş te got mamoste Ednan ku berê têkilî bêtir xweş bûn, bêtir nêz bûn, çi di neqeba hunermend û miletê xwe, çi coşa stranê berê bêhtir hebû. Niha em nas bikin di dema bê di mamoste Ednan ti berhemên din henin hat li ser kar dike ku bên tomarkirin? Xwedê gelek stranên me dirêzê hene. Yek ji wan jî min straneke bo Qamişlo min hazir kiribû berî naka derfe çênebû klîp. Hîn derneketiye ew stran. İnşallah em hewl didin di rojê vê de em vê stranê em bikin klîp û bi rengekî baş û em tomar bikin. Belê. Em bînin ber dest. Gelekî hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim. Te çiqasî bêriya Qamişlo kirî mamoste Ednan? Niha bawerim li Başûrê Kurdistanê. Xwedê xwişka Şevîn em Qamişlo bûne bêriya Qamişlo dikin. Jelika Belê. Ne zû de ez hatime ji Qamişlo ez berê teqrîben şeş heyv şeş heft heyv. Belê her demekê tu tê serdana Qamişlo gelekî baş e. Mamoste Ednan di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje peyamek te hebe kerem bike. Xwedê silavên min e digihînim hemî karmendên Radyo Bûyer Hemî şopenê şopînerên we radyoya we. Ez dixwazim ez bêjim çend car ez hatim Rojava jî. Belê. Gelek pisyar bû min dixwest ez yanî ahengin ez li dar xim ê vekirî. Belê. Ji bo gelê xwe bo milet. Lê mixabin derfet çênedibûn. Derfet çênedibûn şehîd diketin. Yanî rewş ne gelekî baş bû ber wê yekê me jî nikarîbû em Belê belê. wa darxin erê wele. Belê belê hêdî hêdî dem xweştir dibe û bi hêviya ku di Lê lê em soz didin înşallah demek nêzîk de em ahengekî li Qamişlo. Belê gelekî baş e. Mamoste hunermendê hêja Ednan Seîd bi me re bû biriya telîfonê me behsa berhema te yî nû kir her wiha jî hinek axaftin di derbarê jiyana te yî hunerî her hebî û pîroz be. Her sal û qurban inşallah gelek memnûn. Gelek spas.